Li Girkêlegê keçeke 14 salî ji bo eskeriyê hatiye birin, malbata wê daxwaza vegerandina keça xwe dike. Mihemed Zekî Mistefa bavê keça 14 salî ya bi navê Sîma ve ji Rûdawê re got, ji dawiya meha yekê ya îsal ve keça wî ji aliyê ciwanên şoreşger ve ji bo eskeriyê hatiye birin û heta niha ew çarenivîsa keça xwe nizanin. Mihemed Zekî ji Rûdawê re dibêje, keça wî xwendekara refa nehan bû, ji pêşiya dibistanê hatiye birin. Bavê Sîmav got, ew çûne navendên ciwanên şoreşger, çûne cem asayîşê, ofîsa parastina zarokan û gelek cihên din yên rêveberiya xweser, lê hîn tiştekî li ser keça xwe nizanin. Ji Girkêlegê Me'wa Osman dayika keça ku hatiye birin Sîmav bi min re ye. Me'wa Xan bi xêr hatî. Keça te niha li ku derê ye, çawa hate birin û û kesên ku birine çi ji we re dibêjin? Kê biriye? Birayê Dilbixwîn êvar baş were ji we gişara. Keça me bi tarîxa sihê meha yeka 2022 îsal hatiye revandin bi rêya ciwan şoreşger ji Girkêlegê. Keça min qasir a, zarok a û wehîd a û keça min nexweş e jî willa. Bi vê tarîxê hatiye birin ala esas çûye dewra xwe me dewrat ew jêr vekiribûn diçû dibistanê jî û diçû dewrata jî her duka. Ala esas çûye dewra xwe bi rêya hevaleke wêna navê Rojîn Şahîn Gurî her du bi hev re derketine ala esas çûne dewrê. Saet 11 û nîvê nîro derketine. Û ji hingî de heya ana em tiştekî ser keçika xwe nizanin. Ev keçik çûwa keçika hevalayê ew jî pê re bû. Di meha li cem wa maya keça wê vegeraya malê û keçika min heta niha hîn nehatiye. Kesek tiştekî ser nizanin. Keça te dema ku çû hûn kengî pê hesiyan? Di wê rojê de hûn pê hesiyan ku çûye yan piştre hûn pê hesiyan? Wala di wê rojê dem pê hisiyan. Ji ber ku vê ev keçika birî Rojîn Şahîn Gurî ji gir ziyaretî Ebas e. Ew hevalayê bû. Dayîma dihate cem li malê. Ew bavê xwe ştexilî bû. Gotibû va in va min gihane hevala. Aha. Baş e. Hûn pê ketin. Hûn pê me ewa xan. Hûn pê ketin û pê keça xwe ketin. Hûn çûne ku derê? Wel ku derê lê pirsin. Derê wala Xwedê bira em çûne gelek ciha. Yanî li Girkê Legê ez ez û bavê her du em çûne merkeza asayîşê me li wê dê şekwa xwe qedimandiya. Em çûne merkeza PYD'ê, em çûne meclisa mehelî a Girkê Legê, em çûn merkez navenda ciwanên şoreşger li vê derê ew jî li Girkê Legê. Û li Qamişlo jî em çûne gelek cihên wan a. Em çûne merkeza asayîşa giştî li li Qamişlo, merkeza ciwanên şoreşger ew jî li Qamişlo. و mekteba hiqûq tifl, mekteba mafê mirova yanî me derek nehişt û em neçûn û mixabin kesekî tiştek telim ser keça min anî. Nabêjin li ku derê ye ên ku birine meselen bi roj biribûn yanî li gora ku min ji te fêm kir çûye dewrê çûye xwendinê û li pêşiya yanî bi zorê birine yan revandine yan kesekî dîtiye ku keça te birine yan jî bi hineka re çûye û venegeriyaye. Bi vê keçikê re çûwa ev Rojîn Şahîn Gurî bi vê keçikê re keçik Rojîn dibêje Rojîn dibêje ku ciwanên şoreşger keça te birine ne Sîmav. Berê. Aha. Berê bira. E baş e mekteb mekteba zarokan heye. Hûn çûne Hesekê? Berê. Hûn çûn ku derê Hesekê? Berê ez çûme Hesekê jî mekteba a zaroka a hiqûq tifil. Em çûne gelek merakizê wan e, em çûne gelek niqatê wa yê eskerî. Li Qamişlo, li Hesekê heya weke îro jî birayê Dilbixwîn. Heya weke îro jî heftiya borî jî ez dîsa çûma merkeza navenda wan a li vê derê a li Girkêlegê. Ez çûma merkeza Hiqûq Mera a Qamişlo a Kongera Star a Rojava û a Kantona Cizîrê. Yanî ez çûma gelek ciha û mixabin kesekî ji min re ilmek ji keça min neanî. Ê dibêje dibê ez nikarim alîkariyê bi we re bikim. Ev ciwanên şoreşger rêxistineke bi halê xwe ye ez nikarim ti alîkariyê bi we re bikim. Aha, baş e. Qet piştî ku keça te çû, bi ti awahî telefonek ji we re venekir, we jî muhawele nekir, hewl neda ku hûn jê re telefonê vekin, dengê wê bibîsin? Walla bira me gelek muhawele kirin. Me gelek muhawele kirin heya weke îro jî dibêjim te heftiya borî jî roja Telefona wê cewabê nade? Telefona wê cewabê nade? Telefona wê girtiye, telefon pêr tune ye. Telefon pêr heye bes telefona wê girtiye. Telefona wê girtiye. Berê. Ê baş e, hûn çi texmîn dikin li ku derê be? Li Qamişlo be, li Girkêlegê be, li Dêrîkê be, li Hesekê be, biribin cihekî din? Xwedê ji me re gotin û li Hesekê ye cihê wê na. Em çûne li wê merkeza û ji me re gotî li wê merkeza eskerî em çûn wir jî me gelek hêvî ji wa kirin. Me gelek hêvî ji wa kirin û mixabin nehiştin em keçika xwe bibînin. Ti şer mer di navbera we û keça we de tune bû yanî? Te belkî hinek dikarin bêjin şer hebûye keçik ji mal reviyaye yan jî we li keçikê xistibe yanî tiştekî vî rengî? Na keçika min wehîd e bira me ez tiştel bêjim keçika min wehîd e. Me ser çar bira ye me ez ê çawa ez ê dilê bihêlim. Baş e hûn çi dixwazin banga we çi ye? Banga min ez bi hêvî me ke dayikek niha kezeba min dişewitê û bi navê çi dayikê û bavê weka me û dengê min bigihê çi berpirsekî wayî li vê derê heyê rojava çi kesekê bi însan û demîr çi çi kesekê û karibê tiştekî ji min re bikê ilmekî ji keçika min ji min bênî bilaxes Seydayê Mezlûm Ebdî û keçika min ji min vegerînî. Niha cihê keçika min xwendina, cihê wê tawla xwendinê ya. Ev keçik yanî xwendekar e, xwendin welat bi xwendekara a tê avakirin, ne bi karê eskerî tê avakirin. Hêvî dikim keça te vegerînin, Sîmav 14 salî ye. Vegerandin yanî ez vê ji te re bêjim gelek kesên ku dayikên wan malbatên wan derketine bang kirine li Mezlûm Ebdî li Rêveberiya Xweser li Ciwanên Şoreşger derketine Rûdawê bi rastî zarokên wan vegerandine. Spas ji bo wan kesên ku destê wan di vegerandina wan zarokan de hebûye tiştekî baş kirine bi rastî. Vegerandina zarokan karekî baş e, birina zarokan karekî nebaş e. Hêvî dikim keça te Sîma jî Sîmav vegere biçe ser xwendina xwe û İnşallah. Hêviya me jî ewa birayê dil bixwîn. İnşallah dengê me bigihê wana çi kersekê berpirsê wana û çi kensekê xwedî insan û demîr bê û keçika min ji mir vegerêne. Keçika min qasira, zaroka û wehîda min e walla nexweş e jî. Hêvî dikim. Ez hêvî me û keçika min bi xêr û xweşî ji mir vegerêne. Ez jî hêvî dikim vegere. Zor zor spas me ewa Osman. Çi kesekî weke wê jî ne bes keçika min tenê jî yanî çi zaroka weke wê na cê wana niha dibistana ne şer û cê karê eskerî ya. Belê gelek spas dayika Sîmava 14 salî ku ciwanên şoreşger dibêje birine ji Girkêlegê.